Evî projey û pêngavên ku heta çi radeyê hatîne avêtin çi veşartî bin çi jî bi rengekî aşkira û metirsiyên wê gel birêz Xanim Abid şirovekarê ewlehî û serbazî ku dê gel me de bit em dê biheskîn. Birêz Xanim tu gelek gelek bi xêr hatî. Gelek spas ku hûn gel me de ne. Eva nûke jî me behs kirî bi rastî heye destpêkiriye yan jî ev axiftin bo hestpêkirina bi metirsiya hebûna tiştekê wisa? نعم بسم الله الرحمن الرحيم. Navê Xwedê mezin û dilovan silav ji bo temaşevanên Kurdistan 24 di rastiyê de heta niha di medyayê tê ragihandin tiştekî tekez li ser vê yekê niye Heşda Şe'bî niha niha nakokî nakokiyê di navbera Îran û û Amerîka de wek Wezîrê Elî Larîcanî di vê dema dawî de serdana Bexdayê kir. Gelek dosya hebûn li cem dosyên giring li cem Larîcanî hebûn li gel li gel çarçoveya hemahengî taybet behs kirin. Ya yekem ew e ku hilbijartin pêwîst e neyên paşxistin di dema xwe ya destnîşankirî de bêne encamdan ji bo ku nebe wekû hikûmeta înqazê ya rizgarkirî ya rizgarkirinê divê Heger hikûmet hikûmeteke wisa bê pêkanîn wê wê di hejmûna xwe ya aborî li nava Iraqê ji dest ji dest bide. Ev hikûmeta ku bê ragihandin wê dibe ku ev rûyên siyasî jî bêne dûrxistin. Mijara din ew e biryardan li ser yasaya yasaya Heşda Şe'bî, Îran rijd e li ser vê yekê ku ev yasa di nava parleman de derbas bibe. Elî Larîcanî piştî serdana wî hinek aliyên Şîe got em ê bi cil û bergên Heşda Şe'bî derbasî nava parlemana Iraqê bibin. Piştî Kuştina Ebûlmehdî Muhendis û Qasim Silêmanî li Firokxaneya Bexdayê çarçoveya çarçoveya hemahengiyê dixwest ku hêzên Amerîkî ji Iraqê derkevin. Ev ya ne Kurd û ne Sunne jî ev yek qebûl kirin. Lê çarçoveya hemahengiyê derbasî nava parleman bû. Ev yasa jî pejirand. Îro jî çarçoveya hemahengiyê. Ew hejmara parlamenteran yan jî nîsab li cem wê heye heta ku vê yekê bike. Heta niha çima tu xwe jê direvîne? Pirs ew e ku çarçoveya hemahengiyê ji ber ku niha pirs rewş gelekî hestiyar e. Çarçoveya hemahengiyê hinek aliyên wê şîe di wê tirsê de ne ku heger yasaya heş derbas bibe wê sizayên Amerîkî li ser wan were sepandin. Ji ber wê yekê jî ew direvin berê xwe didin Sunne Kurdan. Vê xaleke dilxweşker jî heye. Behskirina dirustkirina Heşda Medenî yanî ew yeke bi wana jî piştrast bê êdî Heşda Şe'bî namînit. Yasayeke taybet Heşda Şe'bî jî ve di nava parlemanî de nayête derbaskirin ji ber hindê jî ew van pêngava dihavêjin. Na na ve ne rast e bi rastî. Hinek aliyên çarçoveya hemahengiyê van çekdarên Heşda Şe'bî îstiglal dikin ji bo berjewendiyên xwe wek hûn dizanin dikarin Ev aliyên di nava çarçoveya hemahengiyê de ku li Bexdayê li dema ku xwepêşandan dikirin li devera Kesk endamên endamên Heşda Şebî dihatin îstifzazkirin bi rastî êrîş li wan dihate kirin ji neçarî diçûne wê de niha nakokiya li gel Amerîka li gel Amerîka tenê ji bo wê yekê heta ku Mafên çekdarên Heşda Şe'bî parastî be, em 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 dixwe niha ew ê ku mezin bin mesela ji bo bibin xanenişîn yan jî ew ê ew ê din jî bin biçin li wezaretên din kar bikin ew ê temenê wan 20 sal e dikarin karin di nava artêşê de kar bikin wezîrê Wezîrê Bergiriyê dibêje em pêwîstiya me bi 50,000 çekdarî heye heta ku di nava artêşê de bin. Lê ev mîlîşyatên di nava Heşda Şebî de Amerîka bi xwe jî li gel li gel çekdaran ti pirsgirêka wan nîne. Pirsgirêka Amerîka li gel kê ye? Li gel ketîbeyên Hizbullah Iraqê, Nuceba, Seyduşuda, Esaib Ehlul Heq evana Heşda Şebî ji bo xwe bi kar tînin heta ku ecindeyê xwe derbas bikin. Her wiha karin bêjin pirsgirêka Amerîka li gel wan li. Wan grûpên ku girêdayî Îranê ne bêtir pirsgirêka wan li gel wan e û di Amerîka jî dibêje va nayê pirsgirêkê ji min re çêkin. Niha hinek berpirs hinek berpirs hatin Iraqê hinek berpirs serdana Iraqê kirin beriya Larîcanî ku ew nahêlin ku ku nahêlin ew Ew çekên wan çekan ji wan grûpan vekişînin. Heger Îsraîl yan Amerîka ev ev grûp kirine armanckirin û Îran amade ye mûşekên zîrek bide wan ji bo ku berjewendiyên Amerîka li deverê bike armanc ev yek jî metirsiyeke li ser Iraqê ku Iraq tevlî tevlî nakokiyên Îsraîl û Îranê bibe. Niha Îran Îran dixwaze dixwaze şer berfireh bike. Dema ku Elî Larîcanî hate Iraq û Lubnanê evana her du jî. Axiftina te wisa diyar bi 100% ew qonaxa duê ya hêrişkirinên ku têne behskirin, qonaxa duê hêrişkirinê ser Îranê hemî hewlekê Iraq jî dê êxte di nav de. Da ku ew bişêt hêza di nava Iraqê jî de bi xwe bi kar bînin. Tekez metirsî ew e ku hevdem e li gel daxwazên daxwazên Bexdayê yan ew rêkeftina li gel Amerîka ku Amerîka vekişe ji Iraqê. Îro Iraq bi rastî çekên çekên di warê esmanî de ku esmanê xwe biparêze nîne. Çi wekû xelkê Iraqê çi girêdana bi Îranê heye? Çima ez ê tevlî şerê Îsraîl û Îranê bibim? Niha nakokî yan jî şerê Îran û Îsraîlê dibe ku careke din dest pê bike. Îro em li vê de li vê de li stûdyo rûşin dibe ku careke din ev şereya careke din serî hilde. Ew berpirsê te ê maje pêkirîn berî Elî Larîcanî ku hatîne û gel berpirsên bi taybetî jî grûpên Heşdê yan jî grûp mîlîşyatan rêniştîn. Ew berpirse biryara kê hatibîn? Yan jî kî bîne ew berpirse? Ew ji Supaya Pasdaran ya Îranê de be ne ne siyasetmedar bûn, ne ne fermî bûn, ne li ser ragihandinê nayên derketin evana. Îro temaşeke Hizbullah û Nuceba û Seyîd û Şeda û Esaib Ehlul Heq şêwermendê wan ji Supaya Pasdaran ya Îranê heye li gel wan berdewam kar dikin. Îro Iraq ev ev alî beriya heftiyekê kongreke kongreke opozisyona Behrênê li Kerbela hebû nûnerê Xamînayê li Iraqê li wê de li kongir amade bû ez ez Pirsekê ji ji hikûmeta Iraqê dikin. Çi girêdana me bi opozisyona Behrênî heye? Heger Behrên jî opozisyona Iraqê li cem xwe kongrek çêkir wê hikûmeta Iraqê wê demê çi bike? Niha Behrên di nava dewletên Kendava Kendava Erebî de wê demê wê Kendava Erebî li dijî Iraqê rawestin. Guherîna rolê Heşda Şe'bî ji serbazî Û çekî bo hewalgîriyê, bo heşda mederî ez vegirim. Metirsiyê di vê yekê heta çi rade nava komelgeha Iraqî de bi taybetî jî dê berfirehtir lê. Yanî bira li ser birayê sîxoriyê bikit, hewalgîriyê bikit, zanyariyê bi taybetî jî yên di nava komelgeha Iraqê de bikevine destê Îranê. Destpêkê de tiştekî heta niha bi vî rengî derbarî heşda medenî ya sivîl nîne. Ev yek dihêle ku ev grûpana ziyan bigihê wan ne çek heye ne pere hene wê ji ji sîstema heşda şebî Berev berev sîstemeke din bi ji sîstemeke sivîl bi. Ev milîşiyat dema dema şer dike ji bo ku sîstema heşt bibe heta ku heta ku sîwaneke hikûmî ji wan re hebe. Her du demînin hem heşda şebî jî demînin tu hem dê erkekî jî bikin weke heşda medenî jî. Na na zehmet e gelekî ev yek bimîne. Wek ku dizanin fişarên Amerîkî gelekî zêde ne. Wek balyozê Brîtanya jî behsa wê kin. Dema ku DAIŞ nemaye niha pêwîstî bi Heşda Şe'bî nemaye. Niha divê çekdarên wan biçin yan yan bibin fermanberên sivîl yan jî bibin artêşê yan polîs. Gelek gelek spas birêz Xanim Abid şirovekarê ewleyî û serbazî ku tu digel me de bûyî. Spas. Gelek bi xêr hatî.